Festîvala Arîn ya Zilf û Biskên Aştiyê ya Şanoyê di 5 meha Cotmehê da li ser dika navenda Baqîxido ya Çand û Hunerê dest pê kir û dê ev festîval 10 rojan dewam bike û komên Şanoyê ji tevahiya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî û ji bajarê Helebê jî beşdar dibin. Hevserokê Desteya Çandê ya Herêma Firatê Ziyad Elî ji dengê Amerîka re anî ziman. Got armanca wan ji vê festîvalê ew e got hêviyên gelê xwe û pirsgirêkên civakê bi rêya Şanoyê pêşkeş bikin. Bêguman Festîvala Arîn Bisk û Zilfên Aştiyê ye bi duruşmeya li vir hin hêvî hene divê bên pêşkêşkirin. Armanc ji festîvalê pêşkêşkirina hêviyên gelên herêma me û pirsgirêkên civaka me heyî ku bi rêya Şano bê pêşkêşkirin. Naverokê festîvalê bi giştî festîvalekî Şano ye. Beşdarbûn bi giştî komên Şano ne. Rêveberê festîvalê Hisên Xanî ji dengê Amerîka re diyar kir. Got cidahiya vê festîvalê ew e got komên serbixwe jî beşdar dibin. Herwiha Hisên Xanî ji bo rewşa herêmê û qutbûna rê jî got. Got ev bû sedema got festîval nebe navnetewî û komên ji derva nikarin beşdar bibin. Ji Reqê sê mesrehîne. Ji Mimicê yeke, ji Helebê yeke, ji Efrînê yeke, ji Remêlanê yeke, li Kobanê sê ne. Êjmara xwe teqrîben 10 in. Çima ku ne navnetewî, tedî pirsgirêkên rêkê, rewşa ku em tê de jiyan dikin, ev hero tûbaran bû pirsgirêk ji me re me xwast. Kes ne Ereb ji Heleb tevê bin, Şamê tevê bin, ji Başûr, ji Bakur. Lê min xwe bin rêk destekê nadê. Têkilê xwe me bigera çêkirin. Em me hêvî dikir sara çûnî hêviyên me bûn ku berfere bibe bi navnetewî. Derîne Roşan Reş û anî ziman got nameya wan ji vê festîvalê ew e got êşa gelê Kurd bînin ziman û bi rêya Şano û Hunerê mesaja yeketiyê bigihînin welatiyan. Herwiha çalakiyên bi vî rengî bigihînin asta navdewletî. Bi rastî karekî gelekî hêja tê kirin ku ji me de ku ji kesên din de gelekî karekî serkeftî be. Bi hêvî me tiştên bîtir serkeftîtir bên kirin. Ji xwe şanoya me êşîga Kobanê, gelê Kobanê ku dîtî em tîne ser zimana. Ku hîro gelê me carekî din bibîne, hêro Kobanê çi dît û çi hetanha dibîne. Em dixwazin bêtir em gişkî yek bin, dest yek bin. Hêjayî gotinê ye got ev festîval di roja Arîn Mîrkan jiyana xweşdest da hat destpêkirin. Arîn Mîrkan jî yek ji sembolên berxwedaniya Kobanê ya got li hember Daişê canê xwe feda kir. Mehmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.